Îro Sêşemê di saet derdora duduê berbangê de refeke ji 26 balafirên artêşa Tirkiyeyê êrîşeke ezmanî anî ser navenda Yekîneyên Parastina Gel li Çiyayê Qereçoxê li herêma Dêrikê. Li gorî agahiyan hejmarek ji cangorî û birîndar hene lê ta niha hejmara tekez nehatiye diyarkirin. Birîndar hatin veguhestin li nexweşxaneya bajarê Dêrikê. Do dohê şev saet dido balafirên Tirkî em nizanin çend bûn pir pir bûn êrîşî nuqta me ya navenda ragihandina YPG'ê kirin cihê çapemeniyê, Radyoya Rojava, matbaa, cihê mewqeyê sîtê û her wiha navendên YPG'ê dordorî me ê ku parastina me dikin. Bi dehên roketa hatine ser serê me. Ser saetek û nîvekê rokê ser serê me nesekinîne. Encam de jî pir hevalê me birîndar bûn, şehîd bûn. Weke ku hûn dibînîn jî ji xwe tiştek li ser erdê nemaye. Fermandariya Giştî ya Koalîsyona Navnetewî li Sûriyeyê, Kolînêl Mark li gel Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Gel serdana cihê êrîşê kirin. Generalê Emerîkî li deverê geriya û civîneke awerte li gel Fermandariya Giştî ya YPK'ê li dar xist. Ji dema bihîstina nûçeya êrîşê bi hezara gelên herêmê ber bi Çiyayê Qereçoxê ve çûn. Piştgiriya xwe ji bo Yekîniyên Parastina Gel nîşan dan û êrîşa Tirkiyeyê bi tundî hate şermezarkirin. Ev der devera ku Fermandariya Yekîniyên Parastina Gel li rastî do bi şev berbankê de derdora saet du heta saet sê pê tiştî siyarî berbankê li rastî êrîşa balafirên Tirka hatibûn. Niha jî fermandarên Koalîsyona Navnetewî yên Amerîkî jî serdana vê bûyerê dikin û tevî fermandarên şer yên Hêza Sûriyeyê Dîmokrat. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qereçox.